Nivêja bihêz. Li demê nivêjkirinê em hewl bideyn herdem pêşkêşkirina daxwaziyan ku digel heza Xwedê êk bigirin. Baweriya Mesîhî zûr nihêniya bi xwe vedigirît. Wek Siyaniya Pîroz, êk Xwedê di sê eqanîma de nihêniya leşbûna Mesîhî. Nivêj êk ji wan nihêniyan e. Xwedê ji destpêkê dîmahiyê dizanît. Sereray vê çendê divêt em nivêja bikin. Ew piştrastiya me nik Xwedê hey jî eve ye. Eger em li dîv heza wî tiştekî bixwazîn ew dê guhê xwe dete. Eger em bizanîn jî ku em çi ji me bixwazîn ew guhê xwe dete me. Hingî em dizanîn ku ew tiştên me jî xwestîn me yên wergirtîn. Yûhenna êk beşî 5 ayeta 14 û 15. Ji bo nivêja Xwedê qebîl biket sê merc in serekî hene, Me peywendiyeka bi hêz digel hebît. Li Yûhenna 15 ayeta heft dixwînin, Eger hîn di nav min de binecih bin û axiftinên min di nav hewe de binecih bin, hewe çi divêt bixwazin dê bo hewe bi cih êtin. Raman jê me peywendiyeka bi hêz digel hebît û hezawî bi cih bînîn, Bê hezawî çi daxwazên me bi cih naên. Bo bi cih înana daxwazên me nivêşkirinê de ew e me êk û du xweş bivêt û bi êk hizir û bê du dil Yuhenna 15 ayeta 16 dixwînîn, Hewe ez ne hilbijartîn, lê min hîn hilbijartin û destnîşan kirin ku hîn biçin berhemî bidin û berhemê hewe bimînît. Viyan berhem e. Û ew tewerê hizrê ye. Hîn biçin berhemê biden û berhemê hewe bimînît. Da ku her tiştê hînê bi navê min ji babî bixwazin, ew bidete hewe. Xwedê divê daxwaziyên me li dîv heza wî bin. Yûhenna êk, beşê 5, ayeta 14. Ew piştrasiya me li nik Xwedê hey ji eve ye. Eger em li dîv heza wî tiştekî bixwazîn, ew dê guhê xwe dete me. Pêtivî ye em guhdariya şîretên bikeyn ib nivêj kirinê. Xwedê divêt nivêja bikeyn. Hez diket guh il dengê me bît. Ji rênîşanderên Yûhennay il dîv heza wî nivêjê bikeyn. Başa dê çawa heza wî niyasên û il dîv rastiya bo me diyar kirî û daye me, giyanê rastiyê bi rêya wî dê zanî il dîv heza wî nivêjê dikeyn. Pisyarek bo cih înanê. Yuhenna êk, beşê 5, ayeta 16 û 17. Çi pêtivî ya rûnet axiftina wî de. Ev birge hizrê tê de diket. Bila pêk ve bixînîn eger êk bibînît ku xîşka wî yan birayê wî gunehekê diket lê ne gunehek bît ku berê mirovî dite mirinê. Bila ew ji Xwedê bixwazît û Xwedê di jiyanê dete wî kesî yê gunehek kirî ku berê wî nedete mirinê. Her kareke xirab guneh e. Lê guneh ya hey mirinê naînit, ev beşe serê şirovekaran şêwandiye. Hindekê dibêjîn basî mirina her û her dike. Baca gunehê mirin e. Em hemî dê mirina her û her de mînîn eger baweriyê bi Mesîhî neînîn. Kesan dibêjîn basî guneha lê nehête borîn. Ev parçe ne ya ron e, lê divêt çi bû? Êk û du nivêja bikin. Bi taybet demê kesek heza Xwedê bişkênît, di gunehê de bijît, berpirsaratiya me nivêja bo vî kesî bikeyn da guhdariya dengê Xwedê bît û li xwe bizivirît li dîv heza Xwedê bila prensîbê dubare bikeyn li demê nivêjkirinê em hewl bideyn her dem pêşkêşkirina daxwaziyan ku digel heza Xwedê êk bigirin.